Manake ku dema hûn hatin deşifrekirin, hûn ê xwe teslîmî mektebê ENKS'ê bikin. Çar pênc nuqte dan, 50 dolar dane min. Tirka jî yek dihat, yekê dabit bû, navî Ferhad bû. Çûn ba dijina, di do bûn ê rojava ne. Çû ba wana ke me tiştê xerab kir û sûretê wa jî me girt, sûretê ji telefona min de ne. Li kampa Berdereşê ya Başûrê Kurdistanê destdirêjî li jinên Kurd hatiye kirin. Madeyên hişbir anîne Rojava. Ofîsên ENKS'ê bûne cihê xilasiya sîxuran. Gelek cihên saziyên Rojava nîşan kirine heta bi komînan. Beşa sêyem dest pê dike. Teqrîben ev 13 salî 12 salî na kil wê derê ya. Parastinê re yanî ew nebû pişmerge bes parastinê re dabit dabitekî mezin yanî parastinê re ya. Min kişandin parastinê, min kişandin ew ji tehqîq soruştirme mir kirin, tehqîq mir kirin. Piştî tehqîqa min gotê me re kar bike. Min bi wa re kar kir. Karê istixbaratî. We gotî ew milet çê dike. Ew ê başûrê ku xorta dê hevdû ê jina dê hevdû xorta dê hevdû ew e. Wa têne we gotî dibêje wa dibê pere hene û hemû çi teye. Bes em tê were tê kar bike. Wa têne wa ew wa dixê perwerdê te. We gotî ew gotiyê civakî ew wa kom dike. Ew nakê dora xwe di vir de dilêzê. Ew nakê Ew milet di kom dike û dema min bir jî gote yanî pişa min balat re diştexilî got kurê birayê min e haya wê jî hebe û perwerdê bidinê de û inşallah wê weke gotî xwe pêş bixe wê kar jî bike bi we re. Destpêka ez belişîm kar ez 2023 dawiya meha şeşa ez belişîme kar ez seriya kurê xalê xwe derbas bûm wî karî. Û dema ez derbas bûme kar ser yayînekê ez erî bûm ser Fêsal. Fêsal got em got ji Amûdê me. Erê û seriya Fêsal me Yezen nas kir. Min Yezen dît bes min çî kamil nedît. Min wafiqand. Di meha hefta de min wafiqand. Min gotî de. Ji min got got bes êno tê nuqtê hevala bî. Min bêrîvan çêkir. Dema ez çûyî teqrîben du meh bi sê meha me ew çêkir. Teqrîben wa derdora bû me ew çêkir. Me bêrîvan çêkir. Û di piştî bêrîvan re yanî Mihemed Feysal me çêkir. Û bin bin zêde bûn yanî di vî tiştî de me gote Heysem destpêkê min gote Heysem min got nû va karek heye karekî istixbaratiyê tê bikê. Heysem destpêkê weke gotî muwafeqet da jî û sekinî yanî weke gotî yanî nekir. Me Mihemed Feysal şiya Mihemed Feysal pê re axivî pê ştexilî û Mihemed Feysal ew xiste tê de û gotî Mihemed Feysal xwe xwe xistiye de. Û hin bin zêde bûne bi grûp. Dema wextê Mihemed Mirşidalî ji bo welat û Teyib û Leyla eviyê başûr ne êrexê berzanî ne. Gotine min go di dema got malumata bidê Mihemed jî ez û Mihemed û Fêsal bûn. Me şebekan bi Fêsal bû û Fêsal ez û Mihemed û Fêsal bûn. Me bolat wana kêrem derbas bûne şebekê. Me malumat dane wana kê. Yani hey jê de wê çaxê em bikevin bin emrekê de ku em pera vêje bidin fî hal em xwe parastina xwe bikin ku va mexteî vîdeoya neçirin. Esed Merwan Hesen û navê xwe kiriye Barzanî. Ev kesê han ji sala 2015 ve ango ev neh sal in sîxurtiyê dike. Li derdora 20 saziyan geriyaye û agahiyek nemaye û nedaye parastin û mîtê. Burhan Ridwan Hesen, Ew û Esed pismamê hev in û bi riya apekî xwe ketine nava vî karî de. Awayê karê wan wiha ye. Dîsa ji sê mêlê, Welat, Teyîb, Xerîb û rêveberiya kampa Berdereşê Selman e. Li jêr wan apê her du sîxuran Mihemed Xêr e. Ew wekî xuya dike cihê xwe di nava koma bi navê Pêşmergeyên Roj de digire. Lê di heman wextê de ew di nava îstixbarata parastinê de kar dike. Çimkî ew bi xwe Esed, Burhan û Orhan dikişîne Başûrê Kurdistanê. Me di xeleka pêşî de mukirhatinên Orhan û Burhan nîşan dabûn, lê vê carê belgeyên bêhtir derheqê wan de hatine komkirin. Bû de ez kem ketim 2015 de dûre navê çî Mihemed Xeyrî apê me yê pêşmerge parastinê re ye. Go go ka wer başûr ez çûm başûr ez û apê xwe şivan bûn. Hat pêşiya me û em birin em selimandin parastina Sêmêlê tehqîq bi me kirin. Ez ê mehreb re biştexlim ew û zerqema ji te re bişîm pê raşt e. Ez pê diştexlim ji birê xwe Orhan re gotê bê wî jî gozê bê. Ez û birê xwe Orhan û pîreka birê min Orhan û pîreka birê me Eymen em çûn. Apê min ji min re got çi ye sûretê te hebin ê eskerî ê te wê hevala bin. Silah be, rext be, çi tiştê eskerî hebe gotê bi xwe re bîne. Got ji bo isbat pêşmerge te bibînin te venegerînin. Nêzîkî pêşmerga kirin, pêşmerga tiştek ji me nexwest yanî Ehmed Xêr neraz bû. Reş du rojê me berdar çêbû Ehmed Xêr hat cem me. Ew sûreta na jêr şand got ka wana ji min re piştî şixulê 20 sûreta 25 sûreta bêtir jî min jêr şandin ji ma re sûret bû. Min jêr şandin deng nema jî hat. Ez 22 roja li parastinê mam. Wexta derbasî navenda Sêmêlê dibin nexşeyek wekî vê li pêş wan datînin. Cihên sazî, navend, deverên xizmetê û tûnelan nîşan dikin. Li tenişta wê hejmara şervanên Qesedê zanyariyên li ser fermandar û pêşengan ji wan dixwazin. Xaleke girîng di vir de heye. Çima hejmara şervanan li Rojava dixwazin? Çima tûnel, perwerde û tevahiya tevgeran li vê derê dixwazin? Piştî lêkolîn û şîroveyan eşkere dibe ku eger dagirkeriya Tirkiyê operasyonekê li dijî vê deverê pêk bîne, dibe xwedî agahî be û bikaribe bi hêsanî armancên xwe bi cî bîne. Ev sîxurên han jî çi yên li Sêmêlê û çi jî yên li hundirê Rojava hemû agahiyan bo wan pêşkêş dikin. Bi vî rengî sîxurtiya wan dikeve pratîkê û ziyanê digihînin xelkê Rojavayî Kurdistanê. Noqteya Valeyê Qamişlo didan, cihê asayîşê didan, cihê trafîkê didan, cihê şerta eskerî didan, cihê pekê didan, nav didan. Dixwest siyareya vala nas kin, dixwest hemû tiştê hevala nas kin. û ev çê dibûn jî yanî didane me me dane wanekê. Gotî ji mir dişandin. Yani tiştê ku mesela mewqia ma mewqia nav Vîdyo ji mir dişandin min teslîmî welat kirin. Welat meselen di bakira taybet digonûva ev ev kete destê me de. Bararat û. Ê Tirkiyê re dirûniştin, Ferhad re pêr dirûniştin teslîm dikirin. Min uxtê hevala da. Mesela wek asayîşê min da, asayîşa elaye bê trafîk bû, qismê cerîmê bû. Min dîn hin bi hin kar zêde kirin li min. Mesela gotem got destpêkê em ê 100 dolarî bidin te. Dema ez bar belişîm kar 50 dolar dane min. Got hîn te tişek ji me re nekiriye. Min çar pênc nuqte dan 50 dolar dane min. 21 meha heşta ez derbas bûm perwerda hîmo. 27 meha yazdehan perwerda xwe bi dawî kir. Meha duwazdehan min berdewam kir pê re. Ji min re gotem got tefasîlê perwerdê biştala. Her tişt cem misecel bû ser defterê. Wana kî ji me re digot nav deynin, navê dersa deynin. Digot kî ders dane we. Gotem got vê sûretê wa bidim. Sûret cem tune bû. Siyaret dan û min nuqtê hevala dan. Gote min got tê belşê serê ser xindeqa. Min jêr sewiran gotem got û kîm derbê we ye. Gote min got divê tu mewqeê cihê tedrîbê tu ji min re bişiyênî. Em got ez niha nikarim bişiyênim. Piştî me perwerde bi dawî kir neh sûret ji me re hatin. Gotim çima tu nikarî em got sûret distê me de nînin hakê. Sûret girtine heke ji me re ser me cum'ê bişên ez ê sûreta bişiyênim. Piştî min perwerda xwe bi dawî kir min sûret jê re şiyand. Başûr bûm û bi Hemed Xêr min şand Rojava bi Hemed Xêr endamê parastinê ye. Got tê kar bike tê melûmatê tabûra bide me, tabûrê te tevlî bibe. Ez jî ser wî esasî tevlî tabûra bûm. Salek, sal û nîvek hinek jê heşt meh ez di tabûra dimam. Me ededê siyara da awayakê bû piştî wênakê min pirsgirêk derxistin ez çûm tabûrekî de. Ez çûm tabûra A komandos ew jî şixulê heft heşt meha ez lê mam. Ew jî me ededê endama da û min navê komîtana da û me enwaê sîlaha da û me ededê siyara da û dû re ez tevlî ya Tilberek bûm, tabûra Tilberek. Ew jî min got ededê endama şixulê 20 30 hebî ne. Û sîlahê me jî heye û Rûsî û Qasfê Erbîcê û Biksî. Min got komîtanê me ê hevalên herêmî ne. Tabûra Hilêliyê jî tevlî bûm şixulê sal û nîvekê. Salekê ez lê mam. Ew jî me navê komîtana da. Me ededê sîlah da. Û tabûra a a axir ez tevlî bûm. Ez tevlî quwatê tehalif bûm. Ew jî ez heşt meh niha meha lê mam. Ew jî navê komîtana da û ededê endama. Min sûret ji nuqtar digirt û min jê re dişand. Ew yê focê girbawî bû, yê tabûra me ya girbawî jî bû, yê tabûra Hilêliyê bû, yê tabûra Kornîş bû. Tabûra Şehîd Dijwar bû wexta ku ez dadiketim îcazê di îcaza xwe de min sûret ji yê merkeza Asayîşa Hilêliyê re Asayîşa Xerbî re ji yê Focê Elî Fero re ew li ser Hîzamê cem li Qamişlo jî ew jî nuqteyê hevala heye. Me wî sûret jêr girt, min ji Mihemed Xêrî re şand. Û ê komîna Hilêliyê min jêr girt, min şand. Ê komîna Xerbî min girt, min jêr şand. Ew çi nuqteyê got Qamişlo de ez nas dikim, min sûret ji war digirt û min şand. Yê ê hacizê Hîmo û yê ew hacizê ewlad kevin Qamişlo de Ni'metiyeyî bê navê çi. Me wî jî sûret jêr girt, min jêr şand. Û hacizê Hilko me wî jî sûret girt, min jêr şand. Bo çi hiflê hevala çê bibin, ê Îda Newrozê bin, ê texrîcê perwerda bin, wexta ew stehradê eskerî çê dikin û xwedagir davêjin û herekatê qîtalî çê dikin. Me besa mubaşer vekiribû û min tisewirand û sûret û wexta ê vîdeo wanakê hebin got ê ji Birhan re bişîn û ê Birhan jî ji min re bişîne. Min got temam me meqtayê vîdeo şixulê pênc meqtayê vîdeo deh meqtayê vîdeo tiştekî wilo bû nema bi tebitê bîra min min jê xişandin. Berzanî çixwe 35 sûret ay mirşandin. Ê wê hevala bûn. Pênc meqta bûn. Meqtayê wî nê eskerî wana bûn. Çi nuqte ciyê te lê kar kiriye? Min sê nuqte dan, her sê nuqte li Qamişlo. Di ciyê tedrîbê û min kirine. Di ciyê tedrîbê û ciyekî dijî nuqta ku ez lê dimînim û navê qomîtanê xwe min jê ro û navê foç qomîtan min got. Navê cephe qomîtan min jê ro. Gelo ev agahî li Sêmêlê dimînin an diçin devereke din? Kî ji van zanyariyên îstixbaratî sûdê werdigire? Bi van pirsan re belgeyeke din a rola mîta Tirk hat bi dest xistin. Mîta Tirk di Sêmêlê de ye. Sîxur li wê yekê mikur tên ku endamên mîtê her çend rojan derbasî Sêmêlê dibin û zanyariyên li ser Rojava tev kom dikin û dibin. Lewra têkiliyeke wiha tê xêzkirin. Sîxur, piştre parastin, mîta Tirk û balafir li Rojava didin. Tirka jî yek dihat, yekî dabit bû, navî Ferhad bû, ew gelkî dihate wê derê. Ew bûn û sêçarek mirafeqa pêr dihatin. Ma mirafeqînekê me nas nedikirin, wek milet tim bûn çavê a girtî bûn. Bes ew nakê gotî çavî vekirî bû û dihat diştexilî. Wek gotî bi hevdû re xurt in yanî. Ew başûr gelkî bi hevdû re xurt in. Agahî yê ku kom dike paristin e. Paristin hemgî kom dike dine Tirka. Ev vê dabit tê wê derê teslîm dike û diçe. Dabit destê wa û Tirka li hevdû de ye ê li Sêmêlê. Tên wê dekê li hevdû rûdinên. Mihemed Xêr ji derb wa rûdine ji wa dişîne. Derheqê vê agahiyê de me da du bûyerên ku li Rojava çêbûne. Nexasim ku di nava gotinên sîxura bi navê Bêrîvan de pir navê dijwar tê dubarekirin. Bi lêkolîna li pey wê derket holê ku cara pêşî wê çavê dagirkeriya Tirk li Dijwar Qamişlo vekiriye. Li gor agahiyên taybet gelek caran hewla armanckirina wî hatiye dayîn. Herî dawî jî sisiyê Êlûna 2024 an bi êrîşeke dagirkeriya Tirkiyê li taxa Ummulfirsan a Qamişloyê yek ji rêveberên asayîşê Dijwar Qamişlo şehîd bû. Em siyare dan, mesela wek siyara hevala hevalê Dijwar bû, hevalê Xalid bû, hevala Evîn bû û min nuqtê hevala dan. Di destpêka lêkolîna xwe de me qala sêkoşeya Mît, Parastin û Enekesê kir. Ji bilî karê Enekesê yê reşkirina Rojava û danîna zemîna sîxurtiyê, di vir de roleke diyar a ofîsên Enekesê yên li hundirê Rojavayê Kurdistanê di nava vê dosyayê de eşkere dibe. Erka ku parastinê daye ofîsên Enekesê xelaskirina sîxuran e. Gelo çawa dixebitin? Sîxurê bi navê Mihemed eşkere dike ku ji wan re gotine. Di dema metirsî li ser wan çêbibin dê berî bidin navendên enekesê. Çimkî bi fermana parastinê dê deriyê wan vekirî bin û wan ji hêzên ewlekariyê biparêzin. Menakê ku dema hûn hatin dişifrekirin hûn ê xwe teslîmî mektebê enekesê bikin. Mektebê ku girêdayî parastinê yanî wek gotî enekesê çi mektebê hizbê girêdayî başûr hûn xwe teslîmî bikin. Hûn ê bê em ji terefê parastinê ve ne ew ê parastina we bikin nehêlin hûn bikevine dest de. Ev sîxurê bi navê Mihemed perwerde li ber destê parastinê dîtiye û bi wî rengî peywendiyan bi kesên li Rojava re dike û dixe jêrsiya xwe. Di perwerdeyê de ji wan re gotine, Hûn ê bidin du mirovan li civatan rûnên, navê Rojava li ber çav û dilê wan reş bikin. Tim behsa tunebûnê bikin û riya koçberiyê hêsan bikin. Lewra eşkere dibe ku pêl bi pêl mirovan ji axa wan direvînin û davêjin çala sîxurtiyê. Gelek jî tedrîb dikirin ji bo xatirê hadîse bişênin. Wek gotî canoyekî ji Qamişlo bû ew tedrîb dikirin. Sê xalê min bûn, xalê min Sirûr, Mesrûr, Nûredîn ev tedrîb dikirin ji bo xatirê wa bişênin. Amir Zeynep hîn wê derê kar dikir. Amir Zeynep tedrîb dîtiye wî wî jî daxin. Tedrîb dîtiye wî wa yani gorî tiştê zanim wî digotin digot me te jî te daxin me te jî bişênin wê derê. Wî jî tedrîb dît. Yek hebû navî Mazlûm bû wê jî tedrîb dît. Reşîd tedrîb didît. Mustafa tedrîb didît. Yani gelek gelek li wê dê me dîtin tedrîbê de yani wa dixwazin wa bişên Rojava ji bo xatirê vî karî istixbaratiyê bikin. Yani perwerde ser nuqtê hevala bû, ser erebê hevala bûn çam çar çar terefa bim suretê ereba bigirin. Mesela êkî tu nas bikê û hevala tu xwe bigihînê de ka kî mesela ser vê mesela filan nuqtê disekinê. Xindaqê hevala nas bikin. Xindaqê wa tkûdî de hene. Eno min navê wa nas bikin, em wa nas bikin, em sûretê wa bigirin. Yani em karî mesela em terefê hinek ava em xwe bigihînin wa. Eno mesela ji terefê ka hevaltiyekê hebe ka ehletî bê ka nas bin em xwe ji vê terefê ve xwe bigihînin wanekê eno em sûret ma sûretê wa bigirin. Em tiştê wa zanîbin. Em tiştekî ser wa zanîbin. Dema em ketin perwerdê de jî teqrîben em gelek ketine tê de. Bes ê me bi nav nas dikirin ê em hinek nas dikirin û li vê derê bûn jî û hatine. Digoha dûrî hevala xin. Yani digotin digo milet dûrî hevala xin, milet re rûnin, bêjine milet bê ev rê şaş e, ev rê xelet e. Yê rast em Kurdê Başûr in. Em Kurdê Başûr em pêşketî ne. Me Kurdistana xwe ava kiriye. Yani bi axaftin hûn ê war biaxivin. Hûn ê wa heta ji we werê ino madî bidine we. Hûn ê wa dûrî hevala bixin. Û gotî zarok yani gencê Rojava hûn hûn ê vanakê jî hûn ê wa dûrî hevala bixin. Were me û bişin Ewropa me û bişin Kurdistanê. Hûn ê para bixin destê wa de. Wa bielmîn tiştê wilo bo xatirê ino dûrî hevala kevin. Nekevine nav hevala de. Eno tiştekî ji hevala negirin. Bi navê enekesê, bi navê bi navê parastinê yanê yê pişmerge wanekê, bi navê Kurdistanê hûn ê kar bikin. Eno bi navê Tirkî nikarin. Bi navê Tirkî dibêjin dibê milet tirsê, dibê milet wexta ku em şerê Kurda dikin milet ji me tirsê em nikarin. Wexta ku em bêjin milet xwe dûr xin eno em ê Tirkî ne milet hingen ji we bawer nake. Ama dema tu bêje em ê başûr in gelek milet li başûr hene wê bawer bikin. Ev sîxur ne tenê zanyariyan didin lê belê bo mijarên civakî jî hatine erkdarkirin. Ji bo belgekirina vê mijarê pêdivî heye em hinekî li xeleka yekem vegerin. Grûpa Orhan û Burhan û Elî di hundirê kampa Berdereşê de Piştî ku bi destê parastinê fêrî madeyên hişbir dibin, ew jî belav dikin. Bi vî rengî didin du ciwanên Rojava yên di hundirê kampê de û wan dixin xefka sîxurtiyê. Di vê mijarê de Esed jî di heman eniyê de dixebite. Lê belê parastin fermanê dide wan ku van madeyan derbasî Rojava jî bikin qe nekaribin mirovan ji rê bibin û têxin dafika xwe. Gelek caran jî hêzên asayîşê ragihandiye ku wan qaseyên mezin ên madeyên hişbir girtine. Di daxuyaniyên xwe de eşkere dikir ku bi piranî ji hêla hikûmeta Şamê û dagirkeriya Tirkiyê derbasî vê deverê dibin. Lê belê aliyekî sêyemîn jî dişîne, ew jî îstixbarata parastinê ya PDK'ê ye. Û Ebû Skender bi me re bû û Oşeng bû, Serhed bû, Mihemed Ciwan bû, Îdrîs bû. Evana gişt nav kampê de giştik Selman û giştik dermana difiroşin. Selman xwedî ra derman wana tanî û dida bê Ebû Skender, Ebû Skender jî dida me, me jî li kampê diwezand. Me xwedî werayîn û krîstal û heb û heşîş. Yani ez elimîm werayînê eliqîn wê dekê di kampê de. Û çi dihat ber pêşiya min, min ji wana got. Me xwedî ra tu gava dan me heval got çi kesê Rojava hebe sê Rojava li kampa wan ê bozihînin. Digot wan ê biçin Silêmaniyê min lê yenekê jî bi bela bikin. Çi muxedîrat hebin li wê de got ez karim got ji te li vir jî bişînim. Got ji te ji vê dekê bişînim tê li wê dekê çend sanê pevala re tê wa bielimîne. Hatim Rojava Berzanî ji min re anî yanî heb ji min re anî krîstal anî tiştê got li wê dekê min vedixwar li vir jî da min. Ez carekê tenê ew navê çi ye min ji Fadî kirî. Ew heşîş ew jî wînakê got got vayakê heşîşê got got ji xwe re nakire min got çawa yî got got serê yekî xweş dik wek meşrûbê ye got vexwe gelkî xweş e ew jî bi 100,000 carekê me heşîşê kirî biriya şixulê sal û nîvekê ev qeyse heşîş da me bi 100,000 ev qeyse bû û carekê jî û Orhan min got ka hebîba te tune ne min got berê pênc heb me ji zavê wî nakê standibûn Orhan pere da me ez jî çûm cem zavî nakên pênc heb jê standin bi 25 hezara her hebik pênc hezara û min da Orhan. Her wekî di kampa Berdereşê ya ku Xwedê Giravî ji bo pêşwaziya koçberên Rojava hatiye avakirin, îro roj di bin konan de destdirêjî li jinên Kurd tê kirin. Bi wateyeke din, çi kes an malbatên di nava rêveberiya xweser de xebitîne, bi her rengî dixwazin rûmeta wan erzan bikin. Li jêr çavê parastinê û bi erêkirina wê, di nîvê şevê de. Digirin ser konên koçberên Rojavayê Kurdistanê. Elî û Burhan bi hêza xwe destdirêjiyê li jinên Kurd dikin. Ev ê yekê jî bi devê xwe tînin ziman. Zû Elî, Em çûn ba dijina di do bûn ê Rojava ne. Em çûn ba wana ke me tiştê xerab kir û sûretê wa jî me girt sûretê ji telefona me de ne kampê û sê aîle hebûn yanî ê ku ji wana ke ji vê xwe re ê di nav hevala de bûn çi digotin digot yanî tê bêj me re bêje. Ê qala hevala bikin nav hevala de min tê bêj me re bêje. Sê aîle di nav hevala de bûn min ji Ebû Skender got Ebû Skender ji Selman re got û sefira vegerandin Rojava. Di nava sê beşên destên tarî de, piştî lêkolîn û lêgerîneke sê mehan me gelek planên xeternak eşkere kirin. Pêşî, rûyên 12 sîxuran hatin naskirin û di mikurhatinên wan de têkiliyên Mîta Tirk, Îstixbarata Parastin û Enekesê derketin holê. Me awayê sîxurkirina mirovan jî raxist ber çavan. Bi riya têkiliya cinsî, wekî mînak, destdirêjiyê li jinekê dikin, dîmenên wê dikişînin û piştre sîxurtiyê lê disepînin. Her wekî wan jinan di xistina mirovan de bi kar tînin û wan dixin nava vê çiravê. Li tenişta vê yekê, madeyên hişbir didin ciwanan û wan ji rê dibin û kişandina wan êdî hêsan dikin. Vê jî bêhtir xwe li her du kampên li Başûrê Kurdistanê, Domîz û Berderişê dikin. Her wekî hin kesên di nava koma bi navê Pêşmergeyên Roj de xizmên xwe dikişînin û wan dikin sîxurên parastin û mîtê. Agahiya herî girîng jî ew e ku ev kar bi hevkordîne û serpereştiya mîta Tirk tê kirin. Çimkî hebûna endamên mîtê di hundirê navenda Sêmêlê ya Dihokê de hat piştrastkirin. Jê wêdetir ku hinek sîxur ên parastin û mîtê yên hevbeş in. Tiştekî din jî hat piştrastkirin ew e ku endamên parastinê di nava çeteyên dagirkeriya Tirkiyê de hene û hin ji wan di çalakiyên Hêzên Rizgariya Efrînê de hatine kuştin. Bi her rengî diyar dibe ku hewl didin Rojavayê Kurdistanê bo dagirkeriya Tirkiyê bikin pariyekî hêsan û destkeftiyên li vir werin jinavbirin. Nexşeya karê wan bi vî awayî ye. Gelek ji van sîxurên xwe derbasî Rojava kirin û hin ji wan jî li vir ketine nava şebekeya wan de û bo wan kar kirin. Helbet di encama operasyona Şehîd Karker, Şehîd Şevger û Şehîd Nagîhan Akarsel de hejmareke sîxuran hatiye girtin û planên wan hatine pûçkirin. Hinek caran min sûret şand, hinek caran mewqe şand, hinek caran min tenê bi nav digotin. Min giştî dora heftê û piranî jî mesela wekî giştî kîjan malê de ne, mal çawa bû, derî çi reng bû, seyare ber devê derî hebû tune bû, kîj kes li hundirê wê de yan jî ew bû. Ev tefasîlana giştî dida. Kesên ku min ê wan eyar kiribû jî li vir. Ji bo ku em derbasî aliyê Tirkiyê bin, ji bo ku min re derbasî Tirkiyê bin pênc kes bûn. Kesên ku min bi wan re axivîn û nîqaş kir ji bo ku derbasî aliyê Başûr bibin şeş kes bûn. Min navên hevalên rêveberiyê cem kêma me, min navê wan got û hinek ava ji xwe şey cî ketine. Heta şerê Efrînê jî û piştî wê em hatin ku derê. Tefasîl sal bi sal, meh bi meh giş gazî dikirin. Em birin Duhokê cihê îstixbaratê parastin. Mît hemiya wê xwe ji wê derê digire. Apê min ji min re got, got çi sûretê te hebin ê eskerî ê te wê hevala bin. Silah be, rext be, çi tiştê eskerî hebe, gotê bi xwe re bîne. Berzanî çi xwe 35 sûret anî min şandin, ê wî wê hevala bûn. Mixedîrat gava dan me heval, got çi kesê Rojava hebe sê Rojava li kampa wan ê bozihînin. Sê aîle nav hevala de bûn, min ji Ewskender got, Ewskender ji Selman re got, ew sefira vegerandin Rojava, ana vegeriyan Rojava ne. Çûn ba dijina, di do bûn ê Rojava ne. Em çû ba wana ke me tiştê xerab kir û sûretê wa jî me girt sûretê ji telefona me sê nuqte da her sê nuqte li Qamişlo li dijî tedrîbê û me kirine. Parastinê me girt ez bi rêya amê xwe çûm Sêd Adnan jî dibêjin Adnan Mihemed Elî parastinê re ye yanî ew nebû pişmerge bes parastinê re dabit nuqte ma nuqteya vala me didan yê Dêrikê dan me yê Qamişlo dan. Me li Hesekê didan. Yanî heta Şedadê jî teqrîben me dan. Tirka jî yek dihat, yekî dabit bû, navî Ferhad bû. Ew gelekî dihate wê derê. Agahî yê ku kom dike parastin e. Parastin hemgî kom dike didine Tirkan. Ev vê dabit tê wê derê teslîm dike û diçe. Yani digotin digot milet dûrî heval axin, milet re rûnin, bêjine milet bê ev rê şaş e, ev rê xelet e. Heta ji we werê ino madî bidine we. Gotine me nake got dema hûn hatin dişifre kirin, hûn ê xwe teslîmî mektebê ê partiya ENKS'ê bikin. Hat pêşiya me û em birin em selima din parastina Sêmêlê. Başûr bûm û bi Hemed Xêr min şand Rojava bi Hemed Xêr endamê parastinê ye. Ew heşîş ew jî wînakê got got vayakê heşîşê got got ji xwe re nakire min got çawa yî got got serê yekî xweş dik wek meşrûbê ye. Parastinê lêpirsîn me kir. Îstîxbaratê qedep heye di kampê de ye. Ejmarê di nuqtan de, ejmarê quwetê. Tunel xwestin. Min cih tunelan da, cih nuqtan. Min kom dikir, min teslîma wî kesî dikir. Ez digeriyam, ez diçûme Kobanê. Min navê hevalan nas kir. Te dît ji bo tunelan, tunelê ne hazir gî hazir bûm. Ser wan gî mesela agahî kom kir. Dema ez çûm jî ez ser sînor hatime girtin derê Sêmarka. Heval ez girt. مات بالمصاري بعثت له صورة فوجين. Min nuqtê hevala dan. Mesela gotem got destpêkê em ê sed dolarî bidin te. Min çar pênc nuqte dan. 50 dolar dane min. Siyara hevala hevalê dijwar bû. انتي راح تروحين مشان تاخدين تدريب مشان تشتغلين بالقامشلي صورت حاجز القرية صورت حاجز حارة طي حاجز سوق الجمعة صورت حاجز الخليج حاجز حلوة كمان في حاجز ورا السكة كمان صورت حاولوا تغروهم كمان يعني طالعوا صدركم Civînê hevalê Mazlûm. Min ew tişta yazî kir û Semko re dişand parastinê ne, parastinê Hewlêrê. Em wek melumatê civînê hevalan bûn, cihê Emrêkiyan bûn. Çend minasik hene bi Emrêkiyan re. Tayîb Seyda Tayîb xwastiye ku bi çuwala ku îhtîmalkê di nava şekir wana de em bibin madeyê teqemenî. Hevalê Mehmûdî Reş me hatî lêpirsîn kir.